Piştî borîna salekê bi ser berzebûneka xemgîn û ji nîşkekê ve ji ser dîwarê Netewên Yekgirtî, berhemekê mezinê honandî yê ku wekû tabloyê Picasso Guernica hatiye dirustkirin, ji layê xwedanên wê ve, malbata Rockefeller hate vegerandin bo cihê wê destnîşankirî li pêş cîhanê. Ji derekê Netewên Yekgirtî ragihand, destpêka roja şembiyê ev parça mezin careka dî li Netewên Yekgirtî hatiye hilawîstin û diplomatkaran keyfxweşiya xwe beramber vegerandina vê parça hunerî ya ku 7.5 metran pan derbirî ku ji dervey jûra ewlekariya encûmenî hatiye nîşandan, cihê ku serok, serokwezîr û balyozên seranserî cîhanê berdewam di ber re derbas dibin. Ev parçe li sala 1995 ji layê Nelson Rockefeller ve hatiye çinîn û li stûdyoyeka Fransa hatiye çêkirin bi rawêjkarî digel Picassoy ku wî li demê şerê navxwe yê Spanya de tabloyê resenê Guernica dirust kiribû û nûneratiya bajarekê Ispanya diket ku li 26 Nîsana sala 1937 ji layê hêzên faşîstên Îtalî û Naziyên Almanî ve hatiye bombebarankirin. Mebesta malbata Rockefeller ji dana vê parça hunerî bo Netewên Yekgirtî ew e ku bîra diplomatkaran li azarên tirsinakên şerî bînin. Dîmenê jinekê ku dikete hewar zarokekê mirî û her wisa serbazên qurbaniyên şer ku bi rengê qehwayê reş hatiye dirustkirin.